Meşa. Çi oxil me, çi dûmane ulan, çi min defa xwe xwar dikim bira? Wala dayê me heme şav vexwariye. Tiştek nexistiye nava vê de oxlim ya. Çi vexwariya? Şav vexwariye dayê. Allah Allah. Tiştek nexistibû nava avê de ya. Bir de bir de çabuk çabuk. Dîsa xweş. Tiştek nabe. Tabii heme şart, şimdi heme şey ben izlerim peşim. Dini mi? Çıkan saçma ne? Maç geçti Kavur vur babrak. Çat şey. Na ya. Maç saka. içerim. Tamam maç saka da var. Çima. Çima. Dedik şey mi? Tamam rasta. Şilana duyem ya işev jî birêz Gulan e. Em spoiler nadin. Şilanlar ölmez. Tüy lanet Şilan. Sinan Ayaz. Harekat ne tseke? Asistane. Asistane. Ha goram ya. Ez jî derhener Egîd Fırat. Sen ez ê bere çam ke qene dilê çetir beşê. Yıkıldı duygularım. Ey, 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 ey. Ji bo ku dilê çetir beşê ez tê. Hatta şabak emi harbe paş harbe peş. Bizi var ya fırçaya var bir. Wara peş. Xuna xuna xuna. Ama şöyle sok, sok, sok. Ama şöyle kotuş işleri hima şey işler be ya. Sekler vur. Raşit. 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 Ciki ciddi ya. Ulan iro buzmara bخي çave قد اسمع خي خونه Ne kana? Hadi lo. Çıkar abi. Fırça abi tava. Hemen o merhaba şmara. Em dîsa li keşanê ne û dibînin hevalê me tev batilîne û roniştine û çixareyê dikişênin. Çawa diçe? Bahoz şopa xwe dabijî herdê. Ha bahoz çopa xwe dabijî. Bi rastî jî min ji dil xistine çopçî ez jî vera paqiş dikim. Li bendê bin. Kamera pêskuan, pêşî kamera paqiş kir. Hevalê ja ez lîstikvanê metodê me. Ji ber ku ez heziriya vê beşê ez bikim biçû dev ji xweşewîstê xwe qiriyan. Yani dev ji hemîka qiriyan got deqem ez bikeme modê de. Lêga saetê hêrs yani xemgînim jî. Hadi. نزيل الله الله نا إيه نزيل واي وعازم ناس كنا ما بدنا شو عشية راشي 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 عظيم هلا نادي الشيء تمام مش كجا ودي أبي غوز غبني تمام تخيل أنا جرادي تقيد نكربو زاق اشتغل بجرجي أزنا اشتغل. Bölüm 7 sahne 5. Ayağım şey değil mi? Psikolog. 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 Kilo. Kîlo ka nafas. Ha. Ew kîlo nîv e. Tamam nîv kîloyê dî bîne wextê ta dibîne. Bera ji bîr neke ya. Nas dikî? Çawa nas im axir xezûrê xwe ez nake çawa nas. He? Tu ji ku nas Ha baş nas dikim baş çawa nas nakim. He. Ez caran teziya dî. Para bîne werin. Nerê. Nago çiçek. Tamam ya xwe hatê. Ser çawa. Tamam mı? Milyar ki gam. Haki ev der boyax têdaye. Milyar ki gam. Em ê pê ervan binaş. Pê xapanê. Pê sedî gam. Sê sedî. Her şey bitam. 5 milyon. Bazarayı boş. Dem harim birazî. Oy no, ez nano zincîr avêt. Bira zincîr avêt, zincîr avêt. Ya abi tu nizanî sir. Tu tekele herî milat ser tekele git çe ya. Ez ê kevim heme şav. Ay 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 ay. Xwedê xweda min şerefsiz te pêşiya me tevayî ya. Abi ez ê çaş paş ve pêş ve dimen. Ez nano ne paş ne pêş, ez dare ferq nake maşallah. Ne xetbêrî digrî te here. Pêvajoyê de. Egîd Kurdî fêm nekî ji ber wê min xwe li bende te. Askerî te kişan ya ku qirkam çiriya. Ka Hebîb dîsa espriya xwe bike. Hebîb ji diziyê xwe dikire. Navê te çi bû? Şemsettin Çelik. Namı diğer Şevko. Şevko li ba min e. Jer ben genç kızların sevgilisi. Evet. Yani kaçık hemî heyranê wî ne. Ev ji me stranekî bêje me bavra bilêze. Papi papi papicino engane engane. Papi papi. Anikika. Kana min bikişîne. Nemrê baş. Ev dere weyse. Ay deşe deşe. Ji bêqeretî ji bo sezona sêyem sibê keşanê me diqede ez çawîş im û eval jî aşçi ye aşpêj Ömer Fındık. Ez Ezek çare kare Said Çuvalcı. Ez çuvalcı. Ya beşik beşik karizma bu. Ew li şef şef son qoz. Son qoz. Maça. Abi. نحكي داخلي درع درع ايه مصرونا Bizi sahneye çekemeyiz. Tek planı var. Ben de tek planı. Şikayet. Hazanet. Hayat ya. Ya te tayşani bu ne ya? Hiç olmazından. Nefs kake insan. O ya insan nefs kake çetke ya. Nefs ka uçu birden. Ama o nefs kake bu ne ya? Söylesene yapsınlar bunu çok komik olur. Nefs ya nefs. Belçika diyor kimlik ticaresi. Tecamine ne tecamine ne kimlik ticaresi ya hoş mırdı. Ne? Provada kullandın hocam. Provada. nefs ka nefs. نفس ka وقتها زي وقتها صار kimlik Mesela ticaresi ya hoş mırdı. وصل النكاح. Neyse, kardeşim, kardeşim. Vur yükleniyor. Yükleme vurayt ki. Size çağır kamera. Şerifo, em yataktan bakıyor. Em ya xanım xeratli. Kamera em Balonu maçkandan hocam. Ha balon orada. Balon. Çakal değil mi çakal? Adnan. Adnan Ali. Adnan Tepe. Hocam bizi de düşünün. Hocam nerede çi? Mütedit ez az başım. En çok az başım. Emine Hanım xeyrati. Çay başı. Ere, ve haber da bu. Vega ka mevlud mevlud ka goşte ve kaya. Dana biraz inan. Go goşte ve zede ya ne çiciki. Abi tav da goşt bukhun. Peşi biraz zilam bukhun. Şuna böyle bir küçük aşağı mutfağı. Abra mutfağı. Bak işi. Mutfağı bir Şşş. De zilamet haber da gerek cevabı yine de ya. Zarok kanım. Zarokê çi bak bahse çi? Aha. Zarokê çi? Te zarok çi dikirin xweş bû. Zarokê çi? Em azuldan Ya ben oyun. Kaçman adına sana. Mehmet suyu abi. Meyve suyu. Çok hoşa. Zar hoşa. Kanan nan. Ya gülebilirsin. Kanıma sitayı, kam sitayı. Mr. Sir Aki, tabii canım, Sir Aki. Bak. Aferin. Adnan okuma ya. Avim tena bina. Çift katliye. Ez suç mini. Dev şeş sıbiye xo berdane zarokê xo hakê vadira. Şinay berdayê Muhammed Razı. Şinay berdayê. Merhaba, navê min Nalin, ez ji Nisêbînê têm. Cara yekem ez têm Batmanê. Navê hevalê lîstikvan û derhenerê me ez gelekî kêfxweş bûm ku me hema nas kir. Kedek mezin dabûn vî rêzê fîlmî de. Ez ji navê kedê de bûm gelekî kêfa me hat. Ez gelekî xemgîn im û gelekî kêfxweş im ji bo ku me hema nas kir. Bi rastî dawî bû qediya ez ê vegerim lê hertim hûn ê di dilê min de bin her goz li we binerim ez we temaşe bikim ez ê bê ez jî di nav wa de bûm wextek derbas me wextek gelekî xweş derbas kir. Ji bo her tiştî ez spasiyê xwe dixwazim ji temaşevana û ji lîstikvana û ji derhenerê me re ez gelekî kêfxweş im û xemgîn im şev baş. Hewalo merhaba ji we re. Vê sezonê de min rola psîkolog lêst Emîna. Zaf xweş bû, zaf deneyimeke baş bû. Me zaf emek pê re dî. Hevalê min zaf delal ve hebûn. Zaf însanê delal ve nas kir. Tiştekî daha xweştir jî hebû îro rojbûnan bû jî em tev bi hev re li vir bûn. Hevala ji min re sürprîzekî çêkiribû ew jî zaf kêfa min jê re hat, zaf xweş bû. Spasiyê xwe ji wan re dikim. Ez ji sahneya xwe yê dawî derketim. Ji xwe di wê sahnê dema we temaşe kir hûn ê bibînin ez ji wir de ez têr girîm ji xwe re. Ev girîna min hem ji bo sahne bû yanî wê hestê min tam girtibû di dilê xwe de. Heta bi her hucreyeke xwe min wê hestê hîs dikir yanî. Û hem jî sahneya dawî bû êdî îşev diqediya keşanê me xilas dibûn sahneya min dawî bû ew zêde min hêstiyar kiribû. Ji ber wê yekê ez têra xwe girîm îro dikarim wilo bêjim. Hê jî qirkam dagirtiyan has dikarim. Vêya bêjim û wek din jî ji roja ewil heta îro de yanî pêşiya rêzefîlm mesela rêzefîlm ku tune bane jî weke ku ne ew bane yani çawa ez bêjim em tev li gel hevala bûn ew dilgermî ew hevaltî ew rihê hevala mesela rê hevaltî di nav me de hebû ew nake zêde min girê dida nav hevalê bi rastî mesela rojên ku şanê min tune bûn Tune bû jî ez dihatim ji xwe re pişt kamerayê di ba hevala bû. Yanî min dixwest her wextê xwe, her deqê xwe, her saeta xwe bi hevala re derbas bikim. Yanî dilgermiyeke wilo, rêhevaltiyek wiha balkêş û bêhempa di navbera hevala de hebû. Ez pir kêfxweş im ji ber ku min hevala tevî nas kir. Perwerda min didome. Merheba. Libas dibî, mirovên te nas nake jî silava xwe didine te. Yanî piştî Nas dike çawa nas nake? Dema ez wiha bûm yanî di jiyana rastîn de birayekî min ê ji min piçûktir heye. Deno jî yani di rêzefîlmê de birayê min ê piçûk e. Min wênakê wek ew hat ber çavê min û weke ku em ji hev diqetiyan. Têkiliya min û birayê min jî wek têkiliya min û Deniz e. Di rêzefîlmê de çawa be têkiliya me jî wiha ye. Em pir şer dikin lê di navbera min û wî de zayend tune. Yanî wek ew mêr be jî wek xweha min e an ez jin jî wek birayê wî bim. Zayend navbera me de tune. Ket ew hat ber çavê min û ez zêde pê êşiyam ji ber yekê ez giriyam. Ez wê carna dîsa bigirim. Deniz, Çi dike li wê derê? Ev hal e te xwestî ka mêzin ew hal e, ne heyf ku te aqa pora xwe jê kir. Tê çi? Ez ê çi? Te biryara xwe da na xwe. Ez ê çi? Ez ez dizanim. Tu çi zanî? Ka bêje tu çi zanî? Mesela te û Ednan zanim. Mesela min û kî? Mesela te û Ednan. Min ê ji te re gotiba na, min nizanîbû ku hevalê te yê şevê dî ez erimîm. Tu jê hez dikî? Ew jî ji te hez dike. Zanê hezkirin bê sînor e. Got rojekê hez bike deh deno jî werine pêşiya te nikarin li ber dilê te bisekinin. Mirov hewce li pey evîna xwe baz dê. Ez bi xwe zanim. Min pey evîna xwe baz da. Negirî. Ji te dibêje. Erê. Negirî. Ez weke birayekî te ez li pişt te me. Serê xwe rake, te tiştekî eyb nekiriye. Xwezî her kes weke te bana. Îro galaya me ye em hatine fîlma îşev ya dawiyê. Thank you. Hevalên hêja îro galaya rêzefîlmê me îşev sezon fînalê fînala sezonê ye. Em gelkî kêfxweş in. Mêvanê me tên em ber ware ne çaya qeçax jî didine wan xwedê. Weysel Eren jî li vir e em bêjine hemiya xêr hatine ser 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 çav. Weke çêker û hevalê ekîbê hemû ya îşev bi xwe xêrhatinekî bidime we. Bi rastî zehf mêvanê qedirbilind ezîz nav bera me de hene yek bi yek ne mimkin e navê te wan bêjin û ez ji vê jî hez nakim zêde axaftinê dirêj bikim hema dibêjim hûn te bi xêr hatin û temaşe baş. Kêfa min ji xatira nayê. Got mirov xatir ew dike. Mirov dibe qey careke dî mirov nayê. İnsan kor nizanin. Mirov gerek dilê xwe tişta mêzinê. Ez doz fikirîm hevaltiya we ya pîroz, dostaniya we. Ez gelekî ez fikirîm. Tişta ku we ji min re kirî tenê ne hevaltî bû. Biratî bû, bavitî bû, dêtî bû. We ji bo min gelek tişt kirin. Hûn Hûn gelekî aciz bûn. Hûn gelekî hûn qeherîn ji bo min. Mirov nizanê, mirov dibe qey însan mecbûr in ji bo mirov tişta bikin. Lê mirov gerek ya dilê xwe mêzênê.